جا بغدای ام دست پێ دکن ji civîna komkara Erebî ku civîn dest bi karê xwe dike êdî reşnivîsek hatiye amadekirin ku reşnivîsa dawiya civînê dibe yanî derencamên vê civîna ku serkirdeyên welatên endam di komkara Erebî de tê de beşdar dibin. Ev dîmenên ku niha hûn dibînin li ser ekranê Rûdawê dîmenên rasterast in yê gehiştina şandên beşdarên de lûtkeyê de ku hîna jî şandên welatan tên ji hinek welatan serok û şah beşdarin ji hinek welatan wezîrê derve wekî din hinek welat hene ku ratiya wê ji aliyê serokwezîran ve têkirin civîneke ku welatên endam di komkara Erebî de dê gotûbêjan li ser pirsên siyasî leşkerî ewlekarî bikin pirsên guherînên keşû hewayê Rewşa navçeyê bi giştî di vê civînê de tê gotûbêjkirin ev alên welatên beşdar bûne. Pêşwazîkirin li şandan berdewam dike Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî pêşwaziyê li şandên mêvan dikin ku beşek ji wan her du gehiştin Iraqê û îro jî beşekî din gehiştin niha her li cihê birêveçûna evê civînê ku weke lûtkeya Bexdayê li wê derê pêşwazî li mêvanan têkirin ev Serokwezîrê Urdunê ye ku serokatiya şanda welatê xwe dike ji aliyê Serokwezîrê Iraqê ve hate pêşwazîkirin her şandek ku digihêje cihê civînê ji aliyê Serokwezîrê Iraqê û li rexekî din ve jî her dîsan Serokkomarê Iraqê ew jî pêşwaziyê li şandan dike ku her du jî pêşwaziya mêvanan dikin wêneyan bi havre digirin yanî her şandek ku digihêje yan li gel Serokwezîr yan jî li gel Serokkomar wêneyekî bo bîr anînê digire.